Ez ê îro bi efkarım tim digirim derdkiranim bê ji bira ka kîmane ne heval û ne dost û ne bira her tişt bûne mal û mulka wezîro befkarım tim digirim derdkiranim bê ji bira ka kîmane ne heval û ne dost û her dilo yema yema akşi derdim heval û dostum agar xisi malam ولا her تشويق مالو ملكا Merir